Belê temaşevan hêja em ê şiroveyên bêtir di vê mijarê de wergirin. Niha mêvanê me li stûdyoyê mamoste Mubarek Xuznewî çalakvanê siyasî serbixwe ku li Fransayê dimîne. Tu bi xêr hatî mamoste. Serçava sersera. Mamoste bandora kiryarên terorîstî yê ku li Parîsê vê domahekê rû dan wê li ser krîza Sûriyê çi be piştî ku hat nasîn ku yek ji van pêkînerên ku ev xwekuştine li nêzîk stada Fransayê Hilgirê nasnameya Sûrî bû anku paspora Sûrî. Belê. Yekemîn sersaxiya miletê Frensî bi navê miletê Kurd bi taybet Kurdê Sûrî ez dixwazim. Ez zor spasiya we dikim û va firset da me. Û dowa me çû gulek bir Konsolesa Frensî. Me namek jê re nivîsand got ev Terorîsm terorîstê azadiyê û aramiyê ye. Ji bo pirsa wan, ji bo xatirê mesela ser tesîra vî wê Fransa wê wedît îro diro jî bombebaranê xwe teyarê xwe davêje ser Reqayê û dijwar dike. Li Fransa bi xwe jî milet dixwaze dayman dibêjin bi gereke ewil de me çûbana Sûrî, me Sûrî ji vî ji vê meselê xilas kiribana. Ji bo ev terorîst nek negihana cem me, negihabana cem me. Gelo nerîna welatiyên cîhanî ji penaberên Sûriyê re bi giştî wê çawa be? Bi xwedê ji bo penaberên Sûrî problemek heye, digotin li Fransa de çima ez li wê de dimênim, digotin digo em ditirsin di navbeyna va penabera terorîst jî were. Û Fransiya digotin digo win miletê Sûrî miletekî penaber bûwe ji ber vê şerê ku çêbûwe li Sûrî Bo ji ber dîktatoriyê bazane ji ber her yanî çi te çara wan nemaye. Gereke win penaberê Sûrî nehemikî nekine terorîst. Yanî hatine ji bo xatirê re ji baz dane. Belkî çendek di nav va de derkevin û baz din bi ware ev mesela ku hatiye gotin jî ser xitma wî ne li Yunanê. Ema hinek jî dibêjin dibêjin ev Ev pasaporta wî na ya nêzîkî cenazeyê nêzîkî termê wî na li erdê bi ew pasaport belkî tiştê ku min xwend îro li Le Monde dibêjin belkî îro yanî ew pasaport sexte ye. Tesîra cîhanî jî ser vê mesela Sûrî wê pêş kevê. Yanî lazim e ev mesele çareser bibe. Çima Ewropî û Rûsya û hemî ditirsin ku îsiba terorîsm bê mala wan e. Weke îro li Fransa xistin, siba karin li Moskow jî bixin û li Berlînê jî bixin û li London jî bixin. Heta Washington jî New Yorkê jî. Mamosta me hindek karvedanên navdewletî wekî dî me dîtine. Yanî Le Monde duhî nûçeyek hebû ku Le Monde gotî em pişka xwe ji penaberan penaberan nema digirin, em ditirsin ser welatê xwe. Evaya wê wê bandora wê çi be li ser li ser rewşa penaberan? Ser rewşa penabera yanî wê Zêdetir tehqîqa kin, zêdetir wê suala kin, zêdetir wê hesaba xwin. Ema ez zan dikim miletê Frensî ne ew miletê ku penabera naxwaze û penabera bêşênê. Miletê Frensî tarîxeke wî heye û daîmen gotiye France terre d'asile, Frensa erda azîlê ye, erda penabere ye. Fransa serê we hat, şerê yekemîn û duwemîn, fêm dikin, miletê Frensî bi xwe fêm dike. Ema ev firset çawa çêdibê, ew ê nasyonalîstê Frensî wek Madame Le Pen û ev çepê nasyon na rastê nasyonalîst evna pêş dikevin û berî piştî 15 roja 20 roja hilbijartin hene li Fransa wê ev firseteke ji Le Pen re got bi ser kevê. Mamoste, wek ku tê naskirin ku Parîs paytexta ciwanî û huner û rewşenbîriyê ye. Tu kesekî li Ferensa dimîne. Gelo bandora vê van kiryarên terorîstî ku du carî li Ferensayê di vê salê de çêbûn, zorî ji bi azar bûn. Gelo wê çi bi li ser welatiyê Frensî bi xwe wekû danûstandina te bi wan re? Danûstandina min ware ne. Ew welatiyê besît, ew welatiyê ku tu danûstandinê ne hikûmet. Fêm kir, xweş fêm kir. Yanî îro însanê ku li Parîsê ez ez ştexilîm îro vê sibehê dibêjin dibê em çine şixul em bi tirs çine şixul. Em çine ser xebata xwe bi tirs. Em li metro siwar dibin bi tirs. Yanî keça min bi xwe îro li Parîsê ye. Min telefon jê re vekir. Daîmen telefon namela me de heye. Ez jê re vedikim çawa ye weda çawa ye dibê em ditirsin. Mamoste Esed ragihandinek duhî belav kiribû ku gotiye ev tiştê ku Ferensa rojê vê rojê dîtiye ev e 5 sal Sûriye têr derbas dibe. Nazanim wê ev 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 kiryarên terorîstî ku li Ferensa rû dane wê karibin bi bi aliyekî yanî Esed bi xwe rejîma Sûriyê karibe sûdekê jê werigire? Na. Ez zan nakim çima Frensî, miletê Frensî û heta hikûmeta Frensî û heta Frensî vî tiştî qebûl yanî Esed li cem wan e naskiriyek e dîktator yanî sûcê mezin hemî jî dibêjin Frensî dibêjin sûcê mezin hemî ji Esed e. Got Esed bomba wilan miletê xwe bomba baran nekiribane îro ev problem dernedikete holê. Mamoste ev ev kesê ke ev kar kirine paspora Sûrî pêr heye bes lê wekû tê zanîn li Sûriya ne jiyane li Belcîka jiyane yanî çima wê bandor hebe li ser Sûriya bi xwe li ser penaberan çima ev tirs çêbûye li ser Sûriyan? Tirs çê çêbûye milet bi xwe tirs cem tune nabêjin Sûrî nakine mîzana terorîsta de. Miletê Frensî nas dike. Ku kîjan terorîst in, cemîyê terorîstê ku derketine ji cem wan e çûne Sûrî û em roja ku şeva teqandinê yanî taxên ereban hene li çepka de ne ji bo vî tiştî. Yanî ev selefiyê ku çine camiyê misilmana li bajarê Fransa hemika Va insana di serê mêjiyê wan paqij dikin û di mêjiyê wan dikine mêjiyê wan de îslameke radîkal, îslameke kotî, îslameke bi navê em em şerm dikin 36 salê me li Fransa me em em nikarin vê em bêjin wela misilman in. Piştî wêna jî gotin ku hikûmeta Fransî icraat standin ku ji îro pê de em melayê selefî û camiyê selefî me hemka paqij kin. Mamoste destpêka mêvandariya te de te amaje kir ku tu vê sibê li konsulxaneya Fransî bû. Duh. Duhî. Bibore. Çi guftûgo di navbera te û konsul de çêbû? Em çûn li gel Elî Qazî Mihemed. Kurê Serokê Cumhuriyeta Kurdistan me namek nivîsand, me got em em bi welatê Frensî re na, bi miletê Frensî re na û ev terorîsme got key dibê ne hedefa wî ne ne Frensa tenê ye, hedefa wî ne cîhana azad e. Belê mamoste em ê spasiya te bikin. Mamoste Mubarek Xuznewî çalakvanê siyasî serbixwe ku li Ferensayê dimîne. Spas ku tu mêvanê Spas çavan. Spas.